Serokê Rûsya Putin û cigêrê Serokwezîrê Iraqê Malikî li Rûsya hatin ba hev li ser bûyerên li Iraq û Rojhilata Navîn qewimî civînik pêk anîn. Ev serdan piştî rizgarkirina bajarê Mûsilê hatiye pêkanîn. Hevkarê me Xalid Feteh li ser vê hevdîtinê raporteyek taybet amade kiriye. Hevkariya aborî û leşkerî û rewşa aloza Rojhilata Navîn û şerê dijî Komela Çekdarên Dewleta Îslamî yan DAIŞ mijarên danûstandinên cêgirê Serokê Iraqê Nûrî Malikî û Serokê Rûsya Vladîmîr Putin li San Petersburg bûn. Serokê Rûsya dibêjit welatê wî amade ye li tevaya buwaran de alîkariya Iraqê bike. Rewşa Iraqê û herêmê hêjta aloz e, em vê çendê bi zelalî dibînîn û têdigehîn. Min û te desteyeka hikûmî pêk înand û bi çalakî karî li ser hevrikiya aborî diket. Digel hindê zor kar pêdiviye bête kirin wekû hevrikiya leşkerî, Rûsya wê alîkariya Iraqê biket. Li aliyê xwe Nûrîn Malikî spasiya helwîstê Rûsya kir bi taybet derbarî hevkariya dijî tîrorê û hinartina çekî. Seredana karbidestê Iraqê piştî demeka kurt ji derkirina çekdarên rêkxistiya tîrorîsta DAIŞ'ê ji bajarê Mûsil dêt. Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî ew ê li nehî vê mehê serkeftin li Mûsil ragihandî di konferanseka rojnamevanî de piştrast kir ku biyaniyên digel DAIŞ'ê li Mûsilê hatine girtin wê bêne dadgehkirin û ev e digel belavbûna peyama girtina keçeka Elmanî. اذا كانوا دواعش ومقاتلين مع الدواعش. Eger ew DAIŞ bûn û şer digel wan dikirin wê bên tawanbarkirin. Xem tune ye ku ew çavşîn bin yan jî esmer bin, her kes divê ku bê dadgehkirin. Kes tune ye ku yase li ser neyê kirin. Digel dawîhatina şerî li Mûsil, hejmara nexweş û birîndaran ji encaman bombên DAIŞ'ê bi cih hêlan, rojane digehne nexweşxana giştî ya Mûsilê ku piraniya wan xelkên bê guneh in. Em bi şev hatîn, nêzîkî heftê îvarî bû û zarok pêş me keftin. Bombek bi wan ve teqî. Keça min birîndar bû û kurê min hate kuştin, piştî xwîneka zor ji ber çû. Em pênc saetan di rê de mayn. Hevpeymaniya Nêvnetewî desteka dirêj hebû di serkeftina hêzên Iraqê di şerên dijî DAIŞ'ê bi taybet şerê Mûsilê. Di yekem seredana rêberekî leşkerî yê hêzên hevpeymanan, Generalê Leşkerê Brîtanî û cêgirê Komandarê Hêzên Hevpeymanan General Roberts Jones got, Mixabin bo qurbaniyan lê di şer de bersiv ne bi sanahî ne. Mûsil bo demê sê salan di destê DAIŞ de bû. Dirindetirîn kes li ser rûyê erdê. Erê bajarê kevn hate rizgarkirin? Belê. Xelkê bajarî hatine azadkirin? Belê. Xelk bi awayekî trajîdî hatine kuştin? Belê. Lê ev e şer e û di şeran de bersivên bi sanahî nînin. Ji bilî qurbaniyên şerî lê kirdarên kuştin û revandin û desteserkirinên ew ên hêzên Iraqê bicih diket, yên bûyne cihê nerazîbûna rêkxistiyên mafê mirova. Sererayî sozên Serokwezîrê Iraqê bi havêjtina pêngavên mukim bo rêgiriyê bi ser her destdirêjiyekê dijî sivîlan, lê wêne û belgeh û vîdyoyên dêne belavkirin tirsa tolhildanê ji xelkê Mûsil bi xwe ve digiret. Derkirina DAIŞ'ê ji Mûsil ne dawîhatina rêkxistina terorîstî ye li Iraqê. Deverên berfireh yên rojavaya Iraqê yên hevtixîb digel Sûriye hêjta di destê çekdarên DAIŞ'ê de mayne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.